Netewên Yekgirtî ragihand ku hejmara penaber û koçberan bi sedema şer û nakokiyên li cîhanê di sala 2017 de gihiştiye 68 milyon û 500 hezar kesî. Komîsyarê Bilind yê Karûbarê Penaberan Filippo Grandi got ku ew di demeke hestiyar de ne û pêwîstiya wan ya giring bi rêbazeke cîhanî nû derbarî penaberan û koçberiya bi zorê li hemû deverên corbicor li cîhanê heye. Grandi berdewam kir ku hejmara penaberan yên ji welatê xwe bi sedema şer û nakokiyan baz dane gihiştiye 25 milyon û 400 hezarî. Ji hejmara 68 milyon û 500 koçberî bi zêdebûna 2 milyon û 900 hezar beramberî sala 2016an ku hejmara herî mezin e ya di komîsyonê de hatiye tomarkirin. Her li gor raporta salane ya Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve ku hejmara penaxwazan di dawiya sala 2017an de gihiştiye nêzîk 300 hezar kesî. Hejmara koçberan gihiştiye 40 milyon koçberî ji 40 milyon û 300 hezar kesî di sala 2016an de ku hejmara koçberan di sala 2017an de kêm bûye ji ber ku 5 milyon kes vegeriyan welatên xwe. Grandi ji bo pêşkêşkirina çareseriyeke rasteqîne ji şer û nakokiyên li cîhanê rû didin, ji bo rêjeya penaber û koçberan kêm bike got, Tu çareserî li esmana ji bo aşîtiyê ta niha tune ye. Tirkiye welatî herî bêhtir e ku hejmareke mezin ji penaberan li xwe digire. Ku hejmara penaberan yên ji rekeznameyên cuda gihiştiye 4 milyon penaber. Ku ji wan jî nêzîkî 3 milyon penaberê Sûriyê hene.